Neyê Hezîranê ez çûm Bakurê Kurdistanê û 23 Tîrmehê Temûzê ez vegeriyam Belçîka. Tine geriyam. Ez neçûm diya me, diya me a ku apoçî jêr xebera didin emrê wê 80 sal. Ev diya me a ku apoçî jêr xebera didin dev davêjin namûsa wê bi deha gerîla û kadrên PKK ji li mala wê bi nan û av bûne. Em nabêjin bi sedamê bêjin bi deha. Nexweş e. Apoçî wê di halê wê nahêlin dev davêjin namûsa wê ji ber me, ji ber rexneyên me. Exlaq û kerameta û şeref û namûsa apoçî ya heya vê dereceyê ye. Dê nahêlin, xwe nahêlin, jih nahêlin, zarok nahêlin, tiştek na wilo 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 civakekî wilo har. Hema tu rexne bike hemû tiştî ya xetê sor tune. Yê baş e ez rexne dikim çi îşê ca min e 80 salî. Xem nake henekê xwe bi keçelbûna min bikin, bi gozlîkê min bikin, bi pozê min bikin xem nake. Bi şikl û şemalê bêjin, hûn çi dibêjin bêjin. Çi îşê qey Serok Xapo wilo we perwerde kiriye. Cemîl Bayik we wilo perwerde kiriye. Ew wilo hûn hatine perwerde kir. Bi rastî hûn wilo hatine perwerde kir. Xem nake. Ez demekî baş li wir mam. Min dîtin yanî dikançî, şofêr, kesên normal. Ez çûm daweta jî ez hazir bûm. Dawetekî nasê me, merivê me ez hazir bûm. Ketim govend û dîlana jî. Mere dikeve govenda dibê mere xwe bihejîne. Mere diçe daweta mere dibê li gorî rewşa dawetê dema ku ê ku rexne jî dike dibê xweşik rexne bike. Gitelê de bêşîn. Gite gite ket şahiyê dibê tu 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 li gorî rewşa govend û şahiyê jî be. Yekî ku ji PKK'ê razî min nedît. HDP niha dengê xwe didin HDP'ê jî, dengê xwe didin PKK'ê. Wilo bê çare. Dema ku ez rexne jî dikin û ne razî ne. Lê dibêjin em dengê xwe din HDP'ê wilo wilo cem wan çêbiye. Hestekî bi vî rengî ku ya me dengê xwe bidin CHP'ê ya me bidin HDP'ê. Min ji wan re got PKK we mecbûr kir ku hûn dengê xwe bidin CHP'ê jî. Hûn li cem PKK'ê tune ne. Hûn tenê zaroka çêkin bidin PKK'ê, pereya çêkin bidin PKK'ê û dengê xwe jî bidin PKK'ê û dengê xwe bidin kesên ku hûn ev in ha. Hûn li cem PKK'ê tenê hejmar in. Ne insan in, ne îrade ne, ne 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 mantiq e. Yani mejî ku ev gelê min e me PKK mejî ji gelê Kurd bistîne tune. Na, PKK tenê xwîn, zarok, pere ji gelê Kurd bistîne. Mejî û îrade tune. Em îrada gelê Kurd in, em mejiyê gelê Kurd in, em ji ji gelê Kurd dibêjin ço bimeşe, hoş bisekine. Bimre bimre bijî bijî. PKK bi vî mantiqê hanê wekî mantiqê xwedaya nêzîkî we dibe. Kurdên Bakurê Kurdistanê. Vê baş we fêm kiriye. Min dît yanî li dijî şer in. Şer jî naxwazin. Dibêjin em dikarin meseleyê xwe bi aştî, hilbijartina belediye bi parlamentoyê bi salek du du sê deh rêvebiyê derfet çêbûye em dikarin vî tiştê qeyûma deynên daneynin em dikarin vê mesela hanê yanî sîlehê PKK qeyûm meyûma li ser şaredariya ra nekirin hilbijartin hat wê rakir. Ev çek bimînin wê dîsa qeyûm werin. Ev ê ji aliyê dewletê. Gelek mijar me me bi hevdû re axivîn. Dema ez hatim di firokê de ji ji Amedê heya İzmîrê û ji İzmîrê hatim Brukselê de ji Amedê heya İzmîrê camêrekî li kêleka min rûniştî bû wilo bi temenî xwe mezin bû ser hefteyî bû. Min ew bi Tirkî axivî ez min bi Kurdî bersiva wî da. Min Kurdî da zane ba lê me çi kir yanî me hinek wilo axa wî pirs kir got wilo tu ji min ne ne xerîb yanî. Dirûvê te, dengê te, axaftinê te. Ez dixwazim te nas bikim. Min got ê min nas bike lê dawî. Ez niha xwe bi te nadim naskirin. Bêle em ji xwe re wilo rehet rehet biaxivin. Pişt re dawî ez ê karta xwe bidim te û ez ê xwe bi te bidim naskirin. Ji Erxenê bû û yekî xaneşîn bû di belediya Diyarbekir de dişoxilî. Min got hineka nas dikim belediya Diyarbekir ku tu kî nas dikim? Min got ez nivîskarê qerase Muharrem Cabe me Mîrxan ez nas dikim. Ha got hevalê min ez wî baş nas dikim û behsa hinek kes mesê din me behsa Abdullah Demirbaş kir, behsa Osman Baydemir kir, me behsa gelek mesela kir. Min got ez û Mem Mîrxan demekî dostanî û li hevaltî rêz di navbera me de bû. Lê piştre Mem Mîrxan dev avêt me, bû apoçî. Bes min pirs kir min got ana zarokê Mem Mîrxan kesek heyî di nava PKK digot na. Birayê Mem Mîrxan heyî di nava PKK digot na. Min got baş di asta mirovatiyê de a yekem, a duwem, a sêyem kesekî di nava PKK de heyî. Ku wilo êrîşî min dike, rexneyê li min dike û bi tundî ser min diaxive guna. Gorî ev camêr behs kirî got wela ez nizanim lê tiştê ku ez dizanim na. Ji ev mînakekê ku kesê ku berjewendiyê wan bi PKK re nivîskar dibin, siyasetmedar dibin. Wê werin reklam û propagandaya PKK. Me behs kir. Behsa Osman, behsa Abdullah Demirbaş, me behsa gelek kesa kir. Min got, min jê pirsa bûyera Osman Baydemir kir di belediyê de dema ê çopçî lê xist. Yekî çopçî li cem PKK bibi sawcî û rabi li serokê da li serokê şaredariya Amedê xe. Gelê Amedê, gelê Amedê ê ku win ji Osman Baydemir hez dikin, win dengê xwe da Osman Baydemir. Win ji PKK re qebûl dikin yekî çopçî were lêxe, yekî çopçiyê di belediyê de, çopçî yanî kesê wilo rojavayî belkî di rojavayî jî êdî bi tirkî diaxivin, êdî fêm dikin çopçî çi ye yanî. Ev ê ku zibale û çopê û gelê ji dide hevdu. Di belediya Diyarbekir de bi teklîfa PKK were lêpirsîn û soriştirme û li Osman Baydemir veke û Osman Baydemir parêzer û serokê şarederiya Amedê. Eger win qebûl dikin gelê Amedê vî tiştê hanê demekî helal bi li ser we PKK rêxistinekî dagirker bere bere hîna li ser singa we bi. Bere hîna berdewam bike. Eger hûn qebûl dikin serokê şaredariya we têke bi rewşekî vî rengî. Niha ê çopçî jî reviyayî Almanya. Ew jî dûrî PKK ketiye. Osman Baydemir jî ji xwe li Londonê. Her du ha. Ê lêdan, xwediyê lêdanê û ê lêdan xwar her du jî li Ewropa ne. Ê lêdanê, xwediyê lêdanê ê çopçî dev ji PKK berdayî, ê lêdan ji PKK xwarî Osman Baydemir heta niha def û zirna a PKK dike û reklam û propagandaya PKK dike. Êrê Osman Baydemir niha hinek kes jê hez dikin zem. Yani tu çawa li ser xwe qebûl dike? Tu li wir bû, tu di bin tirsê de bû me fêm kir niha li Brîtanya tu li Ewropayê tu çima naaxive? Tu çima li ser xwe qebûl yani ma ve dîrok ji te bihêle. Tu çawa li ser xwe qebûl dike yekî çopçî were li te xiya û yekî apoçî piçek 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 rexne yan jî gotinekî tu ji meror diaxivin ez diha lê vedigerînim. Yew tu çawa te qet tehemula te, kurdîtiya te, îslama te eger tu misilman bi, însanetiya te, rûmeta te, şerefa te, kerameta te çawa ji te re qebûl dike ku rabe PKK li te xe û heqaretê li te bike û te pîs bike û heta roja îro tu li dû vê rêxistina hanê ye û tu dibê qey nan û ava te ji vê rêxistina hanê ye û ev çi ye? Min ji mêrik re got, min ev ê li kêleka min rûniştî, min jê re got ev çawa Osman Baydemir qebûl dike? Çawa Abdullah Demirbaş qebûl dike ji Cemîl Bayik re bi emr û telîmatê Cemîl Bayik jina xwe berde? Ya ev PKK çi kirî ji we? Min ji camêr re got. Min got binerin aslê me koka me ji qulpê. Lê bi rastî dema ez li rewşa we dinerim ez fedî dikim. Ez fedî dikim. Ez ji xwe fedî dikim, ez ji kurdayetiya xwe fedî dikim, ez ji eslê xwe yê berî sed salî ku em ji qulpê hat, em ji barinê hatine, em hatine bin xetê, wellehî we billehî we tillehî me re fedî dike yaw. Yaw ev PKK çi kirî ji we? Min ji ev camêrê ku li kêleka min rûniştî. Min got li hemberî Selcûqiya we serî hildida, li hemberî Osmaniya we serî hildida, li hemberî dewleta Ataturk we li Dêrsimê, li Amedê, serhildana Şêx Seîd Kal, yanî we li ber xwe dida. Ev camêr 5 sala di hepsa Amedê dimayê. Li hemberî contaya faşist, birayê hêja, amê hêja, apê hêja te hewqasa te li ber xwe da. Yaw tu diwêrî ji PKK'ê re bêjî êdî bes e? Tu çima nawêrî? Tu ji min dibêjî rexneyê te hemû di cih de ne. Baş e ez rexne dikim, tu çima rexne nake? Emrê te 70 salî qey PKK rabe yani emrê te qut bike tu dinya dî te zarokê xwe zewican te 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 vî emrê han bere çend rojên mayî boro grûp serbilindî û kurdewarî biyaw. Ev PKK we xesandî yani xesandin ne tenê hema hûn zaroka bînin ha na xesandin xesandina îrade xesandina mezî mejî. Hûn newêrin. Hûn rexne li dewleta Tirk dikin bikin bikin. Çêra dewleta Tirk rexne bikin. Bes ji PKK bêje îdî bes. Bes heya vê derecê û bes. Heya vê derecê yew ev Selahedîn Demirtaşê ku hûn jê hez dikin. Çawa qebûl dike ku PKK li Düsseldorf, li Almanya lêxe wî pîs bike, wî tehdîd bike bi kuştinê û bêdeng be. Ev PKK çi kirî? Dema ez dibêjim tevgera PKK a xapoçî û a dagirker heq kiriye, heq kiriye birê me. Ka biner li halê Osman Baydemir, Leyla Zana wê bavê jin merî jinal bikin piçek ji bo reklam propaganda heval Leyla ka wer ji me hinek alîkariya me bike wê derkeve bla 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 biaxiv û pişt wê deynin alîkî. Birêz Ehmed Türk ka were yekî siyasetmedar e were bla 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 biaxiv û nizam çûnek reklam û propaganda Ehmed Türk newêre bi wî emrê xwe bi eşîra xwe bi giraniya xwe bi tecrübeya xwe newêre newêre ji PKK'ê re bêje îdî bes me têr xwar em têr bûn tune ne Osman Baydemir ne Selahedîn Demirtaş ne Ehmed Türk ne Leyla Zana ya ev çi ye? Tiştê ku dewleta Tirk aniye serê gelê Kurd me fêm kir. Bes tiştê ku PKK aniye serê gelê Kurd ya ev êdî şirove jêr lazim e. Ev heya kîjan derece PKK civaka Kurd pîs kiriye, kiriye kole, çi kole? Çi kole kole ya. Lewma ez dibêjim û ez dubare dikim bi rastî û pir dereng mayî yanî ev rêxistina hanê tevgera xapoçî a dagirker û ji dagirkeriya wê bi rastî ji dagirkeriya dewleta Tirk a Îranê a rejîma Be'es a li Sûrî rejîma Be'es a li Iraqê dagirkeriya PKK pîstir, gemartir û xerabtir. Ji hemû dagirkerên Kurdistanê PKK civaka Kurd êşan dehqatî dagirkerên Kurd û Kurdistanê.